Rojnameya Rêbaz ku ji aliyê rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin, mijarên leşkerî, siyasî û rewşenbîriyên giring li xwe digire. Bejmara xwe ya hevdehan hatiye der û gihîştiye berdestê xwîneran. Gotara destpêkê dibin sernavê Kurd ku bi pênûsa nivîskar Ezzedîn Mella hatiye nivîsandin, serbarî gotara parêzer û nivîskara Kurd Fedwa Hesên dibin sernavê Destûra herî buha li cîhanê cê xwe di rûpela yekem de ji rojnameyê digirin. Rûpela pêncan ji rojnameyê ji helbesta Kurdî re hatiye dabeşkirin. Têde du helbestên bi navê Li Paytew jê vedengê bawer nakim yên nivîskar Meher Hesen û Babîsokê Amûdê hatine belavkirin. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz ji şehîd û birîndar û jînenîgariya leşkerê Roj re hatiye dabeşkirin. Dajmara hevdehan de ya wê rûpelê behsa kesayet şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê Roj Seîd Ehmed Seîd Eynê qehremaniya ku li gel hevalên xwe di rûbirûbûna rêxistina Daişa terorîst de tomar kirî hatiye kirin. Dibin sernavê gotineke wî beriya şehîd bibe ku dibêje em ê canê xwe wekû qurbaniyan pêşkêşî rojê bikin ku dê neça avata ku dijminê Kurdan bişewtîne. Serbarî nasnameya pêşmergeyê birîndar Heysem Hikmet Zênal ku behsa kurtejînenîgarî û xebat û birîndarbûna wî di şerê rûbirûna Daişê de dike cê xwe digirin. Di vê hejmarê de ji rojnameya Rêbaz gotar babet mijarên neh nivîskarên Kurd ku piraniya xwe ve rewşa siyasî civakî ku niha tê re em derbas dibin serbarî babetna leşkerî û werzişî bizîşkiyên giring jê hêzên pêşmergeyê Roj re hatine belavkirin. Rojnameya Rêbaz ji aliyê rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin. Mihane mijarên leşkerî, siyasî rewşenbîriyên cor bi cor li xwe digire. Alî Omer